سرچاوی مرات مامۆستا خێراتی سەرسەرەمەتی زۆر سپاس مامۆستا جان دەستپێکی دەستخوازم تو بچێکی بەحسا خۆ بکی لە کۆهاتی دنێ دەچ خوێن چ کرد بچێکی بەحسا خۆ بکی و ئۆمێ دەرواسی بەرهەمێنتە بکەن ez li cî hatime dinê 1960 da dibistana seretayî li cî û dibistana navendî li cî ez hîna li cî bûm dema dibistana navendî da min fikrê welatparêzî haya min jê çêbû haya min mala Mustafa Berzanî çêbû haya min doza Kurdayetî çêbû û sala heftê û pêncan Diyarbakır Lisesiye min dest lîsê kir esasen elûr beşdarê siyasetê bûm aktif awayekî aktif û êdî ez di nava Refêriya Azadî da min cî girt û heta îro jî ew xebata min berdewam e piştî derba heştê duwazdeh îronê ez 5 sal hevsê da mam û wekî her Kurdek tiştî ku hat serê wan hat serê me jî tabî ew jî min Diyarbakır Bêşnolû duê kitabê da nivîsandiye û gelek em bêjin pêvajoyekî baldar e ji aliyê Kurdan ve aliyê milletê Kurd ve min beriya dema heştê ez ketim Enstitûya Perwerde yani Eğitim Enstitûyê Diyarbakır min dest pê kir ji sedemê girtinê piştî heştê ez me naber da Perwerdeyê piştî ez hevsê derketim heştê û heftan da min dest İktisat Fakültesi İstanbul Üniversitesi'ye kir. û demaz İstanbul bûm me dest bi weşanên dengê kir. Ejî nava wê karî da cî girt, nava avakirina weşana dengê da. û weşanên dengê da kovara dengê û gelek rojnamê ku bi binê em bêjin sîwana weşanên dengê da hate weşandin duan da me nivîsê min hebûn. û salê notî vir da tijî ez nava xebatên legal da Hareketa Kurda dixebtim. Yani siyasetmedarî û nivîskarî ez bi hevra dimeşînim em heta îro hatine. Saeta te xweş be. Mamoste can pirtûkataya yekemîn kîjan bû û dikarî hêdî berhemên xwe jî bi me bidî nasîn. Pirtûkataya yekemîn çi bû, naveroka wî çi bû, a duyemîn çi bû hinekî behsa wan bike ji me re şikerema xwe. Pirtûka mina ewil û ji bo min pirtûka herî mihîm Bêşnolû, Diyarbakır Bêşnolû bûn. Piştî ku ez hevsê derketim heştê û şeşan li ser pêşniyara henî heval nas dostan min dest nivîsana pirtûkê kir. Tiştekî barkêş ev e ku wexta min nivîsan qesta min nivîsandina pirtûk nebûn. Niyeta min ew bûn ku ez rewşa hevsa Diyarbakır û îşkenceyên em bêjin binçav binivîsînim û ji hevalê me dervera bişînim. Wê gavê tiştê ku min dinivîsandin ne daxtîloya min hebûn û ne jî laptop hebûn min destan dinivîsandin û wek mektûb min ji hevala re tişiyandin wek mektûb û her mektuba ku min tişiyandin ji bo ku hûn da nebe min kopya wî jî dikirin belkî nizanim 20 mektûbûn 30 mektûbûn min bi vê hewayê şiyand û rojek hevalek derve hat û ev pirtûka te eşaş bû yani ez benda pirtûkê nebûm min şiyandbûn wek raporek wek dosyayek hevala re şiyandbûn ez tabii gelek şabûm keyf xweş bûm û ew karê min nivîsandinê jî motive kir min motive kir û Bêşnolû heta niha de caran hatiye çapkirin gelek eleqe heye yani mesela ewkê da em bêjin rewşa hevsa Diyarbakır Bêşnolûyê dikarin bêjin ku dosyekê baş e ku nas û dost jî îstîfade bikin. Piştî wî min bajarê xeyalê min lê Tirkiye wî nivîsan diştermî Süsyen şehîr ew jî bawer dikim 2008 da bûn ew jî ew nivîsê min ê ku derbarên em bêjin xwezaya Kurdistanê û coğrafyaya Kurdistanê min nivîsan bûn perçe perçe û henî nivîs jî li ser hevalê ku şehîr bûbûn di nava pêvajoyê da û li ser em bêjin nirxên hevaletiyê û hevretiyê gelek nivîsê min hebûn min ewan da ser hev wek deneme ez dibêjim 2008 da jî diştermî Süsyen şehîr min nivîsand. Piştî wî jî turbulans min nivîsand 2000 bawer dikim 13 ya da 14 da bûn
اوجی لسر پیواجو yani پیواجویا çözüm süreci پیواجویا و açılım süreci kudatın binav kırın دوی دمدا او خواتي كو از مناويدا جيگت بون خواتي سياسي بطيبتي ويغا سروكي بارتي مافو ازاديا بوم سروكي حق باري بوم روشا حق باري سياستا حق باري ودانو سندرمه بارتي كردانا دانو سندرمه بعالي حكومت را درباري و پیواجودا اوجي دوسي كي تر تجابون اوجي دي iletişme da derket وقالك يعني خاندواجي على خني شاندن بايويجي من جاردي ام بيجم دو حضارو بالدان شاندان دادي لسر جاردي تشي بيجم نابي متشي داني بون وانا لغرتني ها Kürtlerin büyük yurt savunması ve çözüm süreci Türkiye'de bejim. Liverji du beşhane yekje beşa ku Kürt le hemberi Daiş'e şarkırın. Yani Rojava, Başur و em bejin tesira ve pevajoye li ser yekitiya Kurdan, li ser geşkirina hestên Kurdayetî. Ez wê qonaqê pir mühim dibînim. Parasına Kobaniye pir mühim dibînim, parasına Şengalê pir mühim dibînim û duî qonaqê da berxwedana ku Kurdan em bêjin raxistin derçavê dunyayê ez pir mühim dibînim. Piştgiriya Kurdan ji bo Kobaniye ez pir mühim dibînim yani hem ya Pêşmerge hem ya Perçên din. Ji ber ku ew qonaq di bilindkirin û xurtkirina hestên neteweyî di çar perçeyê Kurdistanê da tesîrekî xwe girîng hebûn. مثل نفساندی و البته جارجی لسر پیواجویا چارەسەریê çira dest pê kir, çira neştûserî bandorê wî pozitif çibûn, negatif çibûn ser wan nifsandiye. Kitaba mina 2000 bawer dikim bîstî da min nifsan li ser demokrasî üzerine düşünmek. Ez bixwe wek siyasetmedarek û wek rewşenbîrek yani eger Kurd êdî çixasa wisa em bêjin paye didin me nizanim. Demokrasiyê mühim dibînim, geşkirin û xurtkirina nirxên demokrasiyê nava hereketê Kurd da pir mühim dibînim û em bêjin ji bo safîkirina mesela Kurd jî demokratîk bûniya Tirkiye pir mühim dibînim. Ji ber wê yekê demokrasî çi ye, çinine, kîjan merheleyê hate, kîjan qonaqî, îro meseleyên pirsgirêkên demokrasiyê çi ne, em bêjin tiştê ku dunyayê da demokrasî problemê ku rastî wî tê çi ne, min ser wî nifsandiye ew jî weşanê dengê da derket. û îsal jî du pirtûkê min derketin. Yek ji ev düşlerimi süsleyen şehir min evi wergerand Kurmancî. Ez kar bêjim kitaba min Ewliya Kurmancî Kurdî ev e. Min destê xwe wergeran, min xwest ez destê xwe wergerînim. Gelek hevalan teklîf kirin ku ew wergerînin. Min qebûl nekirin, min got ez divê ez destê xwe wergerînim. û nas doz gelek diacibînin ez wisa bêjim bi taybetî ew tiştê ku min berê nifsand bûn derbarê xwezaya Kurdistanê û coğrafya Kurdistanê û gerê min û nêrînê min ew wî wergeradiye Kurmancî. Kitabına mina dawî jî ahlak üzerine. Ahlak üzerine duê pirtûkê da beşek heye ku ez pir mühim dibînim. Beşek jî bi giştî ahlak çi ye çi ne min ser wî nifsandiye. Beşek jî peywendî ahlak û demokrasiyê min nifsandiye. Beş asıl yani ya mühim boymun gotiye ki Kürtler için bir ahlak sözleşmesi çerçevesi. Yani çerçeveki ahlaki jbo Kurdan. Ku Kurd li ser lehevkin, hev peymaneki ahlaki ku Kurd li ser lehevkin. Gelek caran em siyasetmedar û rodakbîr behsa wê yekê dikin ku em dibêjin divê Kurd li ser peymaneke siyasî lehevkin, peymaneke navxweyî. Elbette ev tiştekî pir mühim e. Lê ez beriya wî peymanekî ahlakî hîn girîngtir dibînim. Yani helwesta me ya dijê hev, em bêjin nirxandina me ya dijê hev, zimanê ku em dijê hev katînin bi giştî ez fêjim yani baweriya min ew e ku beriya Kurd bibin millet, beriya Kurd tefaqekê siyasî ava bikin, beriya ku Kurd li ser peymanekê siyasî lev bikin,
اول دوی لسر پیمانه که اخلاقی لاف کن بکرتی از خوازم بسا بکرتای پیناسب کن کتاب خواه پرتوگی خواه مالات آوا به ماموسته سعد خوش ام گلک شاد بم تبری دیوانه مبوی سپاس که مالا با به هر سال